دم خوش تماشاوانین هجاده برنامه یک نو یا باسی روز ده ام جارک دین به هفوجو. د سیاست خویا دروده وها خویا دکه گو ترکیه بر بگوارینیم بر بچاو دچه. پیسپور شروفابان بگومانن گلو ترکیه بیکیتیا اروپا را به دولتین یک بوین امریکا را بگشتی به دنیای روجاواره بر بدورکتن و لعالیه دین به دجبرین خوی بری دمکا کرد. موسکوا، شام، تهران قاهره را بر بنزیکاهیه ودیچه. وان بابتن اوهرگلیین در دور سیاست درویا ترکیه ددم داویده امده لگل پارلمنتری AK Partiye رهای یحیی اکمن د تورامه یا دوم ده جستودیامه یا انقره و قصه بکن. د تورامه یا یکم ده جی به سیاستمدار نظامتین تاش بوتان را آلوزیان در دور اپراسیون مرتالا فراتی لدورا جرابلوسی که ترکیه پیکانی باندورین وین جهانی حرمی و هر وها خوندن آوید میدانا کرد بگرن دست. که نظام الدین دست پکی ده تبخیر هاتی؟ که نظام الدین ترکیه اپراسیون مرتالا فراتی دبن ناوی کو بداعش را بکوی دشبریه ده هرما جرابلوسی رزگار بکی جبرویه که دست فکر لی دیاره کو اپراسیون زیادتر به پروبلمین به YPG به هزین سوریای دموکراتیک را بردام که خوندنا تجویه کرد چیه؟ اپراسیون دولت ترک اجبو خلاص کردن جرابلس دست بکریه دیاره با امریکا را پلان کردن خبر دولت روسیه جی هیه. بله. fakat Vigav'e devlet Türk Armancı bir operasyonu cudadı da kuyakırını Amerika, Rusya bu Armanca gidin de bence Türkiye dest bu operasyon kırıyor. Yani dernakabe Amerika ve Türkiye'den daha Vigav'e kendini operasyonu Cerablus'ta cudabun heye. Bel. Amerika دخواست جرابلس اساس ماره وی خطی اساس ترکیه بگیره. اف خطا تقریبا 96 تقریبا 7 کیلومتره درج بنویه. yani نقابه کوبانی و اساس افرین مرود کارم بینه. فرابوناوی جی تقریبا اساس آمریکا دخواست 20 kilometre, 25 kilometre bükeli desti Türkiye. Le Türkiye veki di tevdigeri diyar yani. Le Türkiye, bele. Türkiye roja avul hücume Cerablus kır. El asas beşer. Takriben ama beşer hıs desti xwati. Ew dihate çi wateyê bu beşer? Tevî manê demek ki bir Daesh asas ittifak kiriye. Daesh xwati xwe baş da kişand. Roje dünyasıyaşun da zaten tamamı şerina Türkiye grani lıdıcı peyde. Kuvvetli Demokratik Suriye lıdıcı vana el asas lıdıcı peyde. Navigave ev neder rojana Türkiye lıdıcı peyde şerdi. Yani em dikarim bejin ku le paş operasyona Türkiye dest pê kirî ajendeyeka din li paşa bu drastiye de. Bele. Eğer Türkiye Cerablus'u bıgırtı, durajı berber Rojava bıça. Bele. Yani hatta hani az bıça, lüvederi Daesh pakış bıkıra, kuvveti Daesh pakış bıkıra, daha bu Amerika daha bir mani. Kuvveti Daesh idi hududi Türkiye yani Bakuriye Kürdistan'da hiç nedma. Ev bu alakı Daesh derva veri brandini gaveki stratejik. Yek. Bir rengi asas Paris'tini Avrupacı. Servi hududi daha girtene. El esas Armanc ev bu. Yani Amerika Armancı esası stratejik ev. Lebele mesela takriben 20 kilometre Türkiye kısti destek var. Çoban Bey hatta ne evki Cerablus. Jüyüşün da ardeki Fred deste Daesh damayı Türkiye
hiç bereka nedayı. بالاشغال مقابلی عنتابی گلک دورین Neyse. کو دی دستی داعش دنه ترکیه بر بورو نچویه Viga ve hina jüve deri rokete daveni yani kazayı Devereyn Antabi. Antabi rağmüye hina jî operasyon li dijî ew ne kiriye. Li dijî Daesh fre nekiriye yani ber bir rojava. Lê belê dixwast ew bike. Yani dixwast el esas hiç dev ji Daesh berde her membeş bigire, dur her bab bigire. Tê xuya kirine sebebi operasyonu Cirablus bu Türkiye yekemin evke yani yekemin hedef el esas nakaba Afrin Kobani bibere. Yani esas hedefi eve. Levi çağa ev niyet hat aşkara kirin. Ev çend roje davi da bütündi Amerika dibeci em müsaade nat. Çünkü Armancı Amerika dibi operasyonu da ne ev bu. Amerika dixazı Türkiye PYD ev kuvveti dijî Daesh hemû bi ittifakdar hemû enerji xwe bidin Daesh ji bo temîzkirinê vê evaya hedef dibi cuda dibi sebebi esas operasyonu Amerika dixazı ser bixe vala derbike ji bo vê Amerika dij derket niha dayî sikinandinê. نها هر وها کک نظامدین پنتاگونی به آوایی که گلکی اشکره دیار کرد کو ترکیه دوی operasyona go berdewam dike de ajandayên li piştwêne bi awayekî zimanekî tund diyar kir û dibêje ku bi şêweyekî YPG, PYD wekî hevkarê min elwêdirê em naxwazin Tirkiye bi wan re verê beramberî hevidû. Lê îro jî li herêma Kobanê ji aliyê Tirkiyeyê ve êrîşekî hemberî xelkê sivîl li aliyê Kobanê hate kirin. Heta got em ketine bernameyê de jî du şehîd hebîn nêzîkî not kesa jî birîndar bîn. Na Türkiye el esas şerê wî PKK evî salê 2 salê dawiye evî niha PYD nakokî di neqeba Amerika, Türkiye, Suriye, Türkiye, İran, Türkiye, Rusya'da derdikeve yekemîn sebep esas siyaseta Türkiye a Rojavayê a Suriye'ye. Berê berfire Türkiye dixwast çi bike rejim li Suriye biguherîne. Armancî wî yekemîn ev bû. Yani wî çaxa destpêkirina ew kê hemlê bihara Arabî. Wî demê el esas wan dixwast rejim li Suriye temamê biguherîne hevalbendê xwe hakîm bike. Yani Exwanê Müslim li Suriye hakîm bike. Ev strateji ser neket. Duyemîn strateji Türkiye, hedefi Türkiye çi ye? Kurd li Suriye esas nebe xwediyê statü. Ana haliyen îdî ne mümkün Türkiye de Suriye'de rejim biguherîne ji bo vî yek hedefekî maye. Yani yek hedef wî mühim stratejik maye. Ew jî esas naxwaze Tayyip Erdoğan got me galetî kir li Bakurê Iraq yani li Başûrê Kurdistan em misade nadin Bakurê Sûriye çê bibe yani Kurdistanekî li wê derê jî ava bibe. Ana vî gavê Türkiye bi hemû quvwetê xwe dixwaze esas vî planê vala derbixe. Ji bo vî planê jî vala derbixe ne mümkün e Tirkî jî dizane yani tevayê Rojava nikare îşgal bike. Ev mümkün nîne yani îdî ev dem derbas bû îşgal û carek din bibe sömürgecî yani dagirkerî imkan ihtimal nîne. Fakat Türkiye hîna jî divî umudê de dibêje eger ez divî operasyonê de biçim bab bigirim elbab. Esas Cerablus mühim nîne. Ji bo Kurda, ji bo Türkiye esas mühim elbab. Kî wê derê girt? Esas ew ser dikeve. Çünkü Türkiye eger biçe elbabê bigire tevî manê teqrîben diçe Helepê. Yani 45 kilometre 5-6 kilometre bi kurbûn dikeve başû. Dikeve Rojava. Ev
Devi mani demek ki idi ebediyen careki زمانی dine هگر ام بگرن Kobani ve Afrin jeb kutbe. Esas Armancı van evet. بله نها سرکومار اردوغان د 29 طبقه ده انگو بری سه چهار روزه وسادس نشان کر کو حتی کو YPG مترسی بیل هم بریمه ام دی و اپراسیونی خبر دوام کن یعنی خطا مترسی جبوی ترکیه و جبوی اردوغان چیه کو اف اپراسیون بردوام کن انگو حتی کو YPG هبه و ترکیه و اپراسیون خبر دوام بکن Nava gotine ki pır frey. بله Yani teda ameli manen ne yani خلاص کرنا پده دیوی معنی لدری کشی ای خلاص بکی یعنی demek ki ne tane Kobani ve Afrin و نظام وان درا بگیر ای قاموش لد hatta deri ki tevayı Rojava bıkı dersi ancak o tehdit var خلاص tabi ne var ne mümkün divi manada ne yapacak yani divi manada ne yapacak Tayyip Erdoğan el esas jbarda jberarda hatta na siyaset edildi meşandı ne mevdukarın beni mesela beri bir cesaret ders alıp mesele kurda çareser bıkı. Uçağa ser ne ki dünyada galati PKK'ci hebu. Türkacı evkeci jibu vi ev uçağa proje açtı ser ne ki anha haliyen tamamı siyaseti Türkiye'li ser düşmanatiya kurda ser tırsa mesele kurda de avakırını. Yani dibêje di tarîxê de ev operasyon di roja ew kê dest pê kir yani roja mercib davik yani ji xwe wisa binavtikê Tirkiye dibêje ku gava gome operasyon dest pê kirî rojekî dîrokî yejmer. Roja Türkiye devletekî yani bir sembola baxive ew kê mühimiyê dide dîsa aynı büyü rengi rojekî tarîxî de cidden dest vî operasyonê kirin. Nasıl sebep çiye? Türk ekası tırsı mesela dibêje em dev ji Daesh berda hücumu peyda kir. Na Türkiye el esas beriya bibe İmparatoriya Osmanlı tenê li Anadolu hebu çekici li Trakya hebu. Rumeli hebu. Esas İmparatoriya Türkiye bi alikariye evki Şeyh İdris'i Bitlisi uçağa kurdu evki be hevra ittifak çekirin. Osmanlı'ya be hevra ittifak çekirin. Jüşün da hamu devleti yani mıntıkı coğrafya Arap kısmen İran ke desti Osmanlı'ya jüşün da Osmanlı bu imparatori. Na vigave eğer mesela Afrin-u Kobani beveyek Rojava tamamı bir kev desti kurda devi mane de tarihi de avulcar yani takriben 500 sal şunda avulcar coğrafya Türkiye rojalatê navîn qut dibe. Yani mirov dikare bêjî ku fizikî dî alaqê wan bi Araba re namîne. Belê yani ev operasyona ku dest pê kirî li pişt meseleyê gelek tiştê mestir hene ango. Pişt vê operasyonê bûyerên gelekî mezin hene. Türkiye ji Kurdar jî ji Tirkar. Türkiye uçağa bahar Araba fırsat digod kedeseme ez careki dinê fen Osmanlıya hakimiyetê lewkê çêkim. Ev ne bu? Naidi hamut evki Armancı Türka careki dinê xwe coğrafya Araba qutnek yani koridor ev her dibine işte un em müsaade nadan koridorê ji Kobani bila Kurd hatta Afrinê nikar koridor esas aksî wî Türk dixwaz çê bike dixwaz ji Entabê yani ji Cerablus koridoreke bi Helebê re çê bike koridoreke pir bi teng pê çi manê eger di destê Tirka da bit tevî manê demek ki Türkiye coğrafiyan bi rojhilat re alaqî wî berdevam e. Keknî zemetî niha konjüktûra bêguman niha li pişt fikarên vê operasyonê dikarin gelkî ajandeyên din ên Ankara'yê hebin. Li konjüktûra cîhanê ji konjüktûrekî gelekî guhertiye. Yani niha gava got Türkiye operasyonên xwe berdewam bike li aliyekî devletên Yekbûyîn Amerîkê, li aliyekî Yekîtiya Ewropa, Dinya Rojava, Rusya, İran û Sûriye bi xwe jî li dijberiya vê operasyonê rawestiyan hatta Şamê giliyê Türkiye îlbanê teveyên Yekbûyî kir.
گو ام قبول ناکن گو نهاتنه ناف خاکا سوریه گلو ترکیه دکاره وقا وی جیهانی بگری پیشبری خواه و van ajandayan xwe pêk bêne. Namer lazım e. Yani Türkiye rastır. Na belki de demek ki zayıftı da derbastı var. Lebele disajı ev bu xaj pesna xwedin dibêje em devletteki 1000 saline. Bele. Cidden devletteki 1000 saline tecrübe olan heye endamı NATO'ya ittifakları Amerika'ya yani devletteki hem Amerika der rojanekî pişta xwe bidê ne devletekî were yani giraniyê jî heye devletekî mühim me cî coğrafya wî pir stratejîk e ji bo vê zû dev jê bernadin. Şuka Türkiye vî silahê de dişkulandinê haliyen. Lêbelê galetiyê Türkiye çi ye bes bi vî silahê dibêjî ne mümkün e em çi siyaseti bidin meşandine kef dev ji me bernade ev ne rastı. Dünya rastı. Çoğat ev daxuya kirine dünya berenine. Na anha ne Amerika, ne Rusya, ne Türkiye, ne İran, ne Suriye tuk kuvvet velev süper devlet gibi mesela fena Amerika ne mümkün stratejik duvdrejdi rojelatê naviyan harfiyan pek bin veri. Li Iraqên ser nekettin. Rusya jî niha serkeftî tê xuya kirinê ilelebet Rusya di operasyona da ew vî serkeftinê nikare berdewam bikin. Ha Türkiye ji wan zayıftır e. Türkiye mesela bi İsrail'e ittifak çekir. Roja din bu sebep el esas İran aciz bijviya. Hatta belki Amerika ji vî ittifakê ew bu. Türkiye çu bi Amerika dijî Kurdar bi İran'a ittifak çekir. Mesela Suudi Arabistan dostu yekem bi Suriye aciz kir. İsrail aciz kir. Yani tu ittifak haliyen rojelatê navîn da Nabne ittifak stratejik. Türkiye ne dibêje çen? Belê. Ez Türkiye dibêje ez ê ew bikim. Yani ez ê biçim hetanê Helebê tu keşîn mecbur e esas ya jî nikare pêşiya me ew bikin. Fakat di roja dudiya wî çaxa çend top avit PYD mesela Amerika got em müsaaden nadin. Min dixwasta zor me wê pirsekek Nizamedîn. Niha gava got operasyona Cerablusê dest pê kirî wisa bayek hat ku wekî ku Amerika pişt da hêzên Kurdî. Pirsa min ew e gelo pêwistiya Amerika ji hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heye û bi taybetî jî mesela bêjin ger Amerika dest bi operasyonekê piştgiriya operasyonekê li hemberê Raqayê bike pêwistiya wê bi hêzên Kurdî heye. Amerika net ji bo Raqa. Ji bo Sûriye. Ji bo Sûriye muhtiyaciya wî bes ji bo Kurda heye. Di Sûriye'de hevalbend Amerika nîne. Na Türkiye'de dibêje mesela ceşi hur yani özgür ordu. Arteşi azad. Dibe ilimlîne yani nermen. Lê ew kuvvetê di navê vî ceşi hur da heye yani Nusra'ya. Kek Nizamedîn zanî em ber bi dawiyê ve bernameyê ve tin ez dixwazim tenê di babetekê em bigirin desta babetekî girîng ew jî ew e ku di civîna xwe li Yekîtiya Ewropa'da hevserokê PYD Salih Müslüm destnîşan kir ku ew daxwaza alîkariyên ji Herêma Kurdistanê dikin ve xwendina te ji bo vê bangewazê çi ye. Hem mehbaniya ew ku Amerika muhtacı Kurdayê. Lêbelê alaqê Amerika û PYD ne siyasî ye. Bes askeriye. Yani ji bo vê lazım PYD ji xwe nexapînin. Bêjî ilelebet Amerika muhtacê me ye alîkarî didin me ew alîkarî bidin me dev ji me bernade tiştekî werin nîne. Dev ji Kurda bernade. Ne ji ev ne PYD ye. Ji Kurda bernade. Ew rast lê PYD eğer galet şaşiyê bike ihtimali alozî jî derbikeve. Diviya da galetî PYD yekemin çi ye? El esas PKK yekemin çi ye? Bi hemû kesî re li Rojava ittifak çêdike, bi Araba re çêdike, bi Türkmena re çêdike, bi Asûriya re, bi Ermeniya re, hemû quweta re çêdike, bes bi Kurda re ittifak çê nake.
rast bula be hemû mileta bi Ermeniya ra bi Suryaniya ra bi Ewkê ra Arab û Türkmena ra ittifaq çêbikir lê meselê Kurda meselê neteviye lazım e ewil car mutabaqatek di neqaba enekese û Ewkê de hebû PYD de hebû lazım û gorviya mesela pêşmerge jî biçe eger îro pêşmerge li Membiç bi PYD ra bi YPG ra bi ittifaqdarî tev vî şerrê biva li wê dere ba ne Türkiye dikaribû mudaxale bikira ne Amerika dikaribû dev ji PYD berda ev ittifaqî wî çaxî ebediyen Ango pozisyona Kurd kuvvettir dibi. Sebiya mesela Salih Müslüm dibêjî bila alîkarî bide. Na tamam bila alîkarî bide fakat ji alîkariyê zêdetir. Alîkarî yani kuvvetekî derve alîkarî tevî manê alîkarî dide. Pêşmerge Rojava ne kuvvetê alîkariyê kuvvetê esasî lazım e bi ittifaqekî ji xwe hebû. Pêk bînûrê di emelî da mesela bixin Ewkê pratîze bikin 5,000 pêşmerge Rojava jî biçe wê derê wî çaxê ev tehlîke pînanê li ser PYD tê meşandinê yek jî nabe. Çima Türkiye eqas cesaret dikir li dijî PYD hücum dikir çim dibêjê PYD hevalbendê PKK di lîstê terorê de ye ji vîya cesaret fırsat dibîne. Pêşmerge li wê derê be ne mümkün e sebiya lazım e PYD pir zêde hiç ew bi bahanekî dirêjî neke mutabaqatê hevler heye li dohokî îttifaqekî çêbûbû ev îttifaq bikev Ewkê ji bo vêya Serrokê Kurdistanê Mesûd Barzanî her dem gotiye ez li piş vî îttifaqê me alîkarî ew eger ev alîkarî hebe mesela ji bo Rojava hiç tehlike wê çê. Gelekî spas kek Nizamettin. Yani dawî nokta gota anî ziman ev e ku Kurd divê dest bidine hevûdû û bi yekgirtina Kurd dikarin pêşkeftin serfira. Ji bo vêya jî PYD lazım e dev ji girtinê siyasetmedarê Rojava berde êNKS berde bilakis ittifaq çêbir bi ittifaqî bi wî şaxê tehlike nam. Gelekî spas kek Nizamettin Taş siyasetmedar ku em li ser babeta Cerablusê hürgiliyên wê û her wiha rewşa ku Tirkiye di Cerablusê pêkanî û dinya Kurd e çawa hatî nirxandin girte dest. Bi tevere ameyî duwem piştî demekî Kurd em dîsel gel hebe. Silav temaşevanên hêja bi tevera duwem em bernameya basî roj berdewam dikin. Mêvanê me li stûdyoya me li Ankarayê Yahya Ekmen, parlamenterî AK Partî Rihayê li stûdyoya me Ankara'ya. Silav kek Yahya, pirsa min yekem ev e gelo Tirkiye di destpêkirina operasyona Cerablusê de di çerçeveya stratejîk di çerçeveya stratejîkê de tevgeriya yan jî bi hissiyet tevgeriya. Bir rayê te çi ne divê babetê de? Mesela Cerablusê eweliyata wê heye kekê Cemal yani ne tiştekî ku varoja destpêkiriye mesela Sûriye ev 5 sala li halê ye devletên em bêjin yê Avrupayê yê Amerika û Rusya û İran bu meseleke navnetewî ji mesela ew ê derket ji mesela Sûriyetî ev mesele derket bi rastî qenaata min jî ew e pir insan jî pir siyasetmedar jî divê qenaatê dene ku mesela Sûrî ne mesela Sûrî û Iraqê tenê ye mesela rohlata navîn gişkî devletê mezin Amerika Rusya em bêjin dixwazin ji nû ve dîzayn bikin dixwazin tiştine ji nû ve derxin plan û programa vê derê jî ew e ku li vê derê çend em bêjin devletê biçûk dî derxin fakat ne ku ji başiya wan re ji xêra wan re va dewleta çêkin va dewleta çêkin deqane bûy menfaatê wan petrolê wan newine birîn bin dest bibin yani dibin hukmê wan de ewa xwe jiyana xwe berdewam bikin vê dixwazin Tirkî jî vê planê dibînê Tirkî îro di rojdareta navîn de dewleta herî mezin Tirkiye
planla zêde û zêde kur û mezin li serê Tirkiye dixwazin bikin. Çima? Çünkü Türkiye dixwaze siyaseteke bi serê xwe li vê dinyayê ajotin bide. Başa kek Yahya. Kek Yahya li aliyekî te bi xwe jî diyar kir ku devletên mezin Amerika, Rusya, Yekîtiya Ewropa, Rojava dixwaze li heremê hin stratejiyên xwe pêk bîne û stratejiya Tirkiyeyê ne di vê çerçeveyê de ye. Gelo ji bo Tirkiye ne xeteriyeke ku bi serê xwe di heremê de tev bigere. Niha ew naxwazin ku Tirkî di nav vê hesabî de hebe. Dibêjin tê dijî vê bisekînî. Dibêjin wê miltecî bi milyona miltecî wê werin têva xwe jî bikî. Em ê nava te jî tevlî hevdû bikin. Ji dest me were em ê tevxwe jî bikine sê çar parça û tê müdaxaleyê tiştekî jî nekê. Ji Tirkî vê dixwazin. Tirkî jî vê yekê qebûl nake. Îro mesele ne mesela niha di bernama da ewa da derbas dibe dibêjin işte mantıqa em bêjin Kurdê Sûrî vî şeklî kirin wî şeklî kirin bi qenaata min Kurdê Sûrî bi ekseriyetê xwe nel pişt YPG'ne li vê derê nasekirin. Bi qenaata min pirtir em bêjin li Partiya Demokrasiya Kurdistana Iraqê bêhtir lê hez dikin, bêhtir nêzîkî wan e. Ji berê ve em bê zanin aqrebayê me jî li vê derê hene. Em zanin ku mesela siyaseta wan hinek ji wan hîn pirî nêzîkî Tirkî ne fakat ji zamanê berê ve ev em bêjin hinek militanên ku ji PKK yê ji wê derê ku gihane we tevlî bûne dewletê Amerîka jî serî ve dewletê Xerbî dixwazin ku bi serê van ve plan nexwe li vê derê pêk bênin. Yani ne ku ji qenciya wan ji xeşiya wan re vê destgirî didine wan. Ez şahsen divê qenaatê de me Tirkî tizanî var roja badîreka zêde mezin derbas kir. Yani 15 Temmûzê de ev mesela darbê di nav xwe de Tirkî xayîne pirî zêde tespît kirin, çêkirin û niha tê fêmê ku ev xayîn bi Amerîka re hereket kirine, em bêjin bi PKK re hereket kirine, pir em bêjin teşkîlat û devletê dinyayê ve hereket kirine dijî Tirkî niha Başa kek Yahya. Ger Türkiye piştî 15 Tirmehê got te bi xwe jî destnîşan kirî li Tirkiyeyê hewldaneke derbeyeke leşkerî çêbû. Lê piştî vê derbeya leşkerî li hewldana derbeya leşkerî li Tirkiyeyê ve xwendinên gelekî cuda siyaseta Tirkiyeyê de derketine pêş. Mesela medya ku nêzîkî partiya ve nêzîkî AK Partiye destnîşan dike ku li pişt vê derbeyê mümkün e destê Amerîka, destê Rojava jî hebe. Gelo Tirkiye gava ku xwe bi Amerîka, bi Rojava heta dema dawî gava got bi Rusya, İran û Şamê re jî dijberiyê wêna niha derketine pêş. Xwe îzole nake ji siyaseta derve. Yani siyaseta got Tirkiye rêve dibe îro siyasetekî baş li gora baweriya te ya derve. Yani ez vê bêjim ev insanê ku teşebbüsa vê darbekirine baweriya min jî ew e ku ji nav Amerîka derketine. Yani ittifaqa wa bi hinek insanê em bêjin teşkîlatê Amerîkayê xefî re hene bi hev re hereket kirine. Ev derdkevê holê yani pir general ne Amerîka derketin gotin ve hevalê me bin cav kirine. Rahatsızlığa xwe gotin yani ewa xwe gotin ev em bêjin wa bi xwe eşkere kir ne ku yani me eşkere kir ev tij derkete meydanê Tirkî jî dixwaze siyaseteke bi serê xwe bimeşînî siyaseta wexta ku bi serê xwe hû bimeşînî siyaseta dewleta li ser menfaata dewleta em bêjin dimeşî yani îro tayara Rusya dane erdê tayara Rusya wexta ku daxistine erdê yani çi menfaata Tirkiye hebû tib xwedekî wa roja niyeta Tirkiye ew bû ku divê mesela Rojava da müdaxalekî bike, tiştekî bike bi Amerîka re kâneho îttifaqek çê kiribû ku mantıqeke em bêjin hur li wê derê çê bibe ku insanê lacî em bêjin yê Sûrî li wê derê bicî bikin û çend programê dîn hebûn. Çawa tayara Rusya dikarin bêjin. Kek Yahya em dikarin bêjin ku hevkariya navbeyna Tirkiye û Amerîkayê ketiye rewşekî xeter de hevkariya navbeyna Amerîka û Tirkiye ji hevû dû dûr ketiye. Em dikarin tiştekî wisa bêjin.
نا كيكي جمال بله. امريكا وقتا كمود بامريكا دولتك ام بيجن الدنيا دا وصايا كو صادجه بمنفعات خو حركتكي و تك بلان و بروغرام كوي يك تنيا يعني بر بلاني وي هنا اب مساله دا في مساله دا diyelim ki aliye ki ve arikariye belki darbekaran kirne insan nava veda ama aliye ki ve vakta darbe muvaffak ne bu Türkiye'de bejin menfaati metevin emi bavra disa bemeşin yani ev menfaati xwe nas dikin îro destekê didine peyedê ma tu bawer dikî ku ji Kurda hez dikin ji lew vê destekê didine peyedê na îro menfaateke wan heye lazima destê wan di Sûriyê de bî wata di Sûrî kî îro vî îşî ji waret dike yan bêjin vê jendermetiyê vê ewtê kî ji waret dike îro YPG dike bi YPG re hereket dikin baweriyata ew bê ku dimehîdî ev insan ji qîmet bikevin yani YPG em bêjin muwafaq nebe duwa planı programı wanda wê tiştekî dî derxistin Gelki Yahya Nuha qenaata min e biqewet em li ser siyaseta ya siyaseta derve ya Türkiye'yi qise dikin. Nuha Türkiye jî berî pazdehên tirmehê di navbeyna Türkiye hemberê Rusya, hemberê Tehranê, hemberê Şamê siyasetekî din birêve dibir. Van rojên dawî têkiliyên xwe li gel van welatan hemyanê zî kirine yani heta tê gotin ku li Moskowayê spekulasyoneke heye got Putin bi navbênçîtiya Putin Erdogan û Esed yek û dû bibînin. Gotinekî wisa di rojnameyeke Lubnanî îro ez sefîr de got derketî hebû. Gelo siyaseta Türkiye'yê berê rast bû gava ku îtifaqiya bi Amerîka re bi dinya rojava re rêve dibir. Yan jî siyaseta îro rast e got nermiyek bi Rusya re, bi Tehran re, bi Şamê re, heta bi Qahîre re tê xwestin got bijek. Kîjan rast el gora behberiyat? Na kekê Cemal ez vê pirsata bi agahiyeke zelalî ez dixwazim cewab bikim. Yani bi vî şeklî me fehm kiriye ku berî 15 tirmehê di nav dewleta Tirkiyê de nav dewleta me de insan ne xaîn hebûn ev jî li cihne gelekî muhim bûn di nav askeriyê de fermandariyê de li cihne pirî muhim bûn wexta ku wan hereketin dikirin weka êxistina tayara Rusya hereketin dikirin bi vê nevê siyasetmedara jî li pişta wa disekinîn û siyaseta me ya derve jî hinekî ji wê tesîr didît. Nexwe Tirkiye estê wê ji wexta AK Partî hatî îqtidarê ve dixwazî bi cîranê xwe gîşkare bi diyan dinyayê re gîşkare bi aşitî ajotin bidê siyaseta xwe. Yani siyaseta Tirkiye estê wê ya AK Partî li ser vê ya lê ama tiştin dijî îrada me hatine meydanê wexta ku me fehm kir piştî 15 Temûzê ku ev hadîse çêbû em jî niha dibêjin wekî ev xayîntî li me bûye em ê li gorî vê xayîntiyê em ê va insanê ku ev dijmintî di nav va deran de pêk anîn derketine horê îşkere bûn ê ku li paş van disekinî jî îşkere bûn îro Yekîtiya Ewropa binêre mehek derbas bû mesûlekî wanî mezin neha Tirkî ziyaret nekir ev nû sê çar roja hinek têne Tirkî ku ziyaret dikin çima xweker kirin yani werê tê fehmê ku pêşteketiya Amerîka jî yê yektiya Ewropa jî dixwastin ev mesela darbê muvaffaq bibe û dîsa hate fehmê ku divê mesela darbê de teliya Rusya tune ye em bêjin teliya İranê tune ye teliya wan tune ye yani me wan berdidine hevdû pêşkerkî ev hate fehmkirin fakat di dinyayê de weke lazekî berî jî gotî yani menfaatê devleta siyasetê devleta li gorî menfaatê devleta dimeşin. Menfaata Türkiye çi ye? Mesela îro menfaata Türkiye de heremê de çi ye? Çawa? Menfaata Türkiye çi ye? Ger siyaseta devletan li ser esasê menfaata rêve çi? Mesela menfaata siyaseta Türkiye'yi de heremê de û cihanê de çi ye? Na menfaata Türkiye براستی yani bi qenaata min ez zamanekî pirî dirêje ez di seroka ew de ya çêkirina AK Partiye de ez hebûm. Ji wî zamanê vir de ve ez me parlamentî kiriye ser 16 sala re bi vê derê parlamentî kiriye divê partiyê de ez xweş zanim ku insanê mazlûm yani gerek Kurd bin gerek Arab bin gerek Türk bin ev qa insanê ku vê rojhelata navîn bê yê dûrtir bin li Afrika bin hîviyeke wan heye ku
ew jî dixwazin ku serbilind bin di siyaseta dinyayê de yanî cihê xebera wan jî hebe ama îro dinyayê em jî ez jî zanim tu jî zanî ku Amerîka îdaret kê Yektiya Ewropa îdaret kê qismen em bêjin Rusya îdaret kê em jî dixwazin bi birayê xwe Misirman re birayê xwe mazlûm re siyaseteka xwejîk tev ajotin bidin ne tekrê ser siyaseta ew ê jî îro yani em bêjin minhesiran ya Tirkî jî ser siyaseta vê herêma navçeya rohlata navîn jî yani gişkî Tirkiye alaqedar dike çima alaqedar dike wextê em deriyê xwe ji birayê me ku ji Iraqê re tên em ji wan re vedikin em jê Sûrî re tên vedikin ji her terefê re insan tên Misirman tên xwelvê derê digre em ji wan re vedikin hîvî newa ji me jî hene dixwazin Tirkî siyaseteke wer ajotin bidê ku em bêjin ev siyaset seriya Ewropa re bê seriya Amerîka re bê îro tiştekî Amerîka ku planekê dike Yektiya Ewropa ku planekê dike di dinyayê de Recep Tayyip Erdogan derdikevê dibe li vê derê bisekinin dibêje çû ev li evê got li em bêjin li New Yorkê li Birleşmiş Milletlerê got ku ev sîstema wa bê edalet e Başa em dikarin bêjin kek Yahya em dikarin bêjin ji wa gotinê te ew derdikeve ku Tirkiye di herêmê de li ser esasê parastina mafê mirovan li ser esasê hürmeta jî netewêyan re tev digere yani ji bo demokrasiyê ji bo parastina mafê mirova ji bo ku xelk û netewe di herêmê de biratiya wa bi hev dûr hebe di wê çerçevê de tev digere Tirkiye. Belê. Em bi Kurdî dibêjin rehmel dêw bavê te. Te xeberê min ê ku ez bêjim te gotin. Yani aynen tam nebkê mahî neb zêdayî ez vê qest dikim, ez xeberdana xwe vê qest dikim heqeten jî ev e. Niyeta Tirkî, niyeta me ya ku ji dêl ji hinav jî ev e. Em wexta ku li rojhilata navîn dinêrin kekê Cemal. Yani wexta ku Tirkî li va dera dinêrê bi çavê petrolê nanêre. Bi çavê menfaata û madena û em bêjin ewa nanêre yani birayê xwe dibînê li wê derê birayê xwe Başa di wê çerçevê de heger em werin kek Yahya em di wê çerçevê de werin. Mesela hikûmeta Herêma Kurdistanê serokatiya Herêma Kurdistanê yek ji wan yekem aliyan bû ku di mesela pazdehê tirmehê de helwesta xwe diyar kir di rewşa derbeya leşkerî de hewldana derbeya leşkerî de ve xwendina te ji bo wê çi ye û ger Başûrê Kurdistanê ji bo serxwebûnê pêngavekê bavêjê te çawa ez dixwazim Belê ez dixwazim spaziyeke pir û pir mezin bikim serokatiya Herêma Kurdistanê re heqeten wexta em li wê derê kek Mesûd dibînin wexta em birayê xwe wê derê dibînin em weke ku birayê xwe ji dêwbav bibînin em bu şeklî ew qasî bi wan kêfxweşin di bi rastî dixwazê ew qasî jî em bi wan serbilindin ez vê jî bêjim yani îro bi qenaata min de kek Mesûdê hevalê xwe siyaseta dinyayê xweşik dixwînin yani niyeta wa û qenaata wan û serokatiya Tirkî li nêrtina dinyayê bi yek aliyê veya ez di wê qenaatê de me yek pirsa dawiyê kek Yahya yani aile berzanî jî yani di siyasetê de pir salên dirêj derbas kirine pir salên zêde derbas kirine zanin ku dinyayê ev siyaset çi qasî li nik hineka çi qasî bi qirêj derbas dibe çi qasî nexweş yek pirsa dawî kek Yahya ger Başûrê Kurdistanê biçe referendumê û di wê referendumê de bixwaze bibe dewletekî serbixwe wê helwesta we weka AK Partî çi Belê Niha bi rastî yani di vê meselê de yani qenaata partiyê qenaata Tirkiye bi dewletîtiyê ez ne mezûnê vê me ku ez vê bikarbim cevaba sualata bidim. Fakat yani bi qenaata xwe şexsî ez dikarim bêjim ku yani kekê me birayê me wê derê ku çi qasî kêfxweş bin ez bi xwe bi şexsê xwe ez vê qasî bi wan jî kêfxweşim. Ez wê karim bêjim. Belê gelekî yani ku ew çawa rehet bikin çawa xweşiya wan werê ez jî dixwazim li wê derê ji wan re dewamî xweşî derbas bê hayat tica kuştin çê nebê li wê derê tica nexweşî çê nebê dewamî bi silamet û xweşî bin ez dixwazim. Belê gelekî spas kekî Yahya tiştên gote gotî bawayekî zelal gihiştine me ji Ankarayê ve parlamenterê AK Partî gelekî spas.
تماشاوانên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya îro ya basî roj ku têde li gel parlamenterê AK Partiya Hakman me li ser pirsên girêdayî siyaseta derve ya Tirkiyeyê qise kir û di tewera me ya yekem de jî li gel birêz Nîzamettin Taş li ser rewşa Cerablûsê di dinyaya Kurd de ew babet çavatê şirovekirin û di herêmê de çavatê şirovekirin me girte desta heta bernameyeke me dinya basî roj her şadî.